Ekranın bir haber var. Dan başta meşevanin heja ve bernameye kenu ya roja ve hafte emir roja kedin peşberiyone. Peşketin o geçtanın kuduna ve hafteye de kavmi sernavên kuduna ve hafteye de derketin peş eme hevul bidin juvere raginin. Gelo çi sernav derket peş dina ve hafteye de giringiya nüçeyin ve hafteye çubun emuan berepar bebikin. Türkiye leherema Şengali ul rojava operasyonun havayı pekani temaşevanın heja dina ve haftede rojaveke germ u gram bu jibar kud ve operasyonunda mirin u birindarbun hane jeher du aliyan ve emeveji bi berfrehi bi dimenan binin ser ekranı ve Türkiye pişti 18 salan jaliye Konseya Avrupa'ya ve girtin bin çavderiye jaliye siyasi u hukuki ve evriyar hate girtin pişti 18 salan velat tekeye kemeku jardın digrin bin çavderiye yekti Avrupa'yı. Belevi encam ve biryari çibe pişti ku Avrupa Konseya Avrupa'ya biryari ke bir rengi girt ve bandura ve ser Türkiye angol ser aburiye Türkiye bandura ke biçi rengi ve pek bine emeveji bu repar ve bikin her vuha jardın de Türkiye Raman digirti handeye jibarku endeksa azadiya çapemeni ya cihani rapor ke weşan ya 2017 u rapor da hata aşkere kirin ku li Türkiye herizede nüçe gihan ango rojnameger de ben girtigehandeye emewe nüçeji bin serekranı ve li embrojeva germ tespibikin operasyona ku li ses nore mehata despekrin jale Türkiye ve emwe nikaşbikin de seride bele pişti referandumu Erdoğan bi zor emkarı bibêjin pêncî û yek dengan bi dest xist û zagon derbas kir. Piştî vê yekê daha texmîn kirin ku wê li ser Sinor li herêma Şengalê û Rojava operasyon dest pê bike. Belê ev operasyon hat dest pêkirin. Di 25 Nîsanê de bişev Arteşa Türkiye li du aliyan operasyonda dest pêkirin. Li herêma Şengalê û li Rojava li çiyayê Qereşoxê operasyoneke bombebardiman da dest pêkirin. Di vê operasyonê de li gorî daxuyanên fermî 20 endamên YPG jiyana xweşdestan, 18 endamên YPG jî birîndar bûn. Ji aliyê başûr li Şengalê jî di bombebardimana hate kirin de sivîlek û 5 pêşmergeyan jiyana xweşdestan û li gorî agahiyan neh kes jî di vê operasyonê de birîndar bûne. Li her du aliyan îstasyonên radyoyan hedef hate girtin. Belê ev operasyon çawa pêkat Amerika û Rusya taybetî çawa desturda vê operasyonê û hate kirin. Yadın barzan ji bu operasyonu çigot em wan ji ber ragînin ji ber ku giring van agahiyan Erdoğan ji bu operasyona ku hat darxistin ji Reuters ra axivî got haya Amerika Rusya û PDK ji bombebardimanê hebû ku plana hatibû kirin beriya ku operasyon ber darxistin agahî dabû van aliyan Erdoğan daxuyaneke bi rengê da piştî rojeke şunda ji Amerikayê ji daxuyanî hat Amerika ji got haya me ji vê operasyonê tune bû Türkiye me agahdan nekiriye di derbarê vê operasyonê de û gotin bombebardiman bi destura hevpeymaniya li hemberî Daişê nehatiye kirin. Amerika jî vî rengê got. Rusya ku ew jî hêzeke sereke ya li herêmê ye ji bo operasyona ku Türkiye li du herêman li darxist wî jî nerazî bû nîşanda û got haya me ji vê operasyonê tune bû Türkiye ji me destur negirtiye. Ji her du aliyan daxwînê bi vî rengî hat yani hêzê sereke aktörê sereke li herêmê Amerika û Türkiye ya Amerika û Rusya biborînin dibêje haya me ji operasyonê tune bû Türkiye ji me destur negirtiye û li gorî van îdaya ew jî dibêjin bê agahiya me operasyonu darxistine ya giring eve gelo PDK ji bu operasyonê çi got ji ber ku pêç pêşmergeyan di vê operasyonê de jiyana xweşdestan û bi balafirên artêşa Tirkiye ev pêkat û li herêma Şengalê li herêma Kurdistanê ev hate qewimî ji aliyê PDK daxuyaneke sosret hate meşevanên hêja ji ber ku jaliyê PDK hate gotin ku êriş ji ber hebûna PKK ya li herêma Şengalê hatiye kirin. Yani bê ku êrişê şermezar bikin daxuyaneke bi vî rengî dan û gotin ji ber ku PKK li wê dariyê hikûmeta Tirkiye jî êrişeke bi vî rengî kiriye. Di vê êrişê de 5 pêşmerge jiyana xweşdesta. Ev jî em ji ragînin bi taybetî jî em bibêjin. Di vê êrişê hate kirin de 5 pêşmergeyan jiyana xweşdesta li hikûmeta PDK bê ku ev şermezar bike daxuyaneke bi vî rengî dan. Liger daxuyaniya PDK jiyeneke jî daxuyinen erazîbûnê hat ji partiya duyemî ya sereke li herêma Kurdistanê yenekê got em li êrişa li Şengalê şermezar dikin derbaskirina sînorên başûrê Kurdistanê û êrîşkirin tê watiya binpêkirina qanûna bingehîn
PKK وکی برپرس ایریش دیتن جی به احلاقیه دبیجه یعنی که حکومت عراقی جی لهمری بمباردمانا کجالی ترکیه و هات کرنجی واج ناراضی بونه که تون نشاندان و گوتون گرجاره کدن ایریشه که بیرنگی پک به لسر آخمه امه بدنگ نمینن دوان ساعتان ده پارلمانتو عراقی جی هاتن گل هف و داخواست کرن کو ترکیه جبو وی ایریشا کو هات کرن لبورین جی حکومتا عراقی بخوازه ev erişa ku hate kirin çi watê hinek analiz î şirove hate kirin di jaliyê quncik nivîskaran ve hinek dibêjin Tirkiye dixwaze destê xwe bi hêz bike ji bo vê yekê vê operasyonê pêk tîne armanca wî destskeftiya Kurdan e li her du aliyan jî û ji bo vê yekê Kurdan hedef digire kim zede muhalefet jî piştgirî de vê operasyonê li gorda xwênên heta niha hate kirin wan jî piştgirî vê operasyonê و دیویژن دست زخت لهمبری کردان و دوی پیواژوی ده زیادتر ببه. نها اپراسیون لهمبری روجاوا دوی مروفه کی پولیتیکان ترکیه لهمبری همو کردان بنرخینه. لگوری شروع کاران ترکیه بریا سردان خوی آمریکای وجزانه و گلانه ده بچه آمریکای و به ترامپ ره هفدیدن پکبینه بریا وی هفدیدنه دخوازه دستی خو به حزب که و بچه پیشبه ترامپ ببیجه اجی والی و درامه هزه کسترکه یا لحرمه me و ده اپراسیون رقای ده کوه کردان aktif rol bigirta divê operasyonê de bibêje ez jî heme ez jî dikarim di operasyonê de roleke aktif bilîzim û Kurdan ji operasyonê daxe hinek bi vî rengê şîrove dikin gelo wê Amerîka biryareke çawa bigire ya girîng ev e ji ber ku bedengiyeke yani hala operasyonên ku tê darxistin ji ber ku doyê varê ji operasyon li her du aliyan pêkat li Efrînê jî topbaran hate kirin ji aliyê Tirkiye ve Amerika divê pêvajoyê de wê helbesteke çawa bigire wê ji aliyê Kurdan ve bi ango wê li hember Tirkiye nerazî bû nîşan bide em ê pêvajoyê de bi hev re bişopînin û bibînin lê rojeveke germ û giran bû me xwest em wê jî ji we re ragînin bijarek medin yê girîng heye lê berya wê yekê em ê dimenên vê operasyonê bînin ser ekranê we ji ber ku di 25 Nîsanê de li du herêman operasyon hate darxistin me got ji aliyê Rojava li Qereşoyê ev operasyon pêkat ziyanên madî jî gihîşt herêmê û 20 endamên YPG jiyana xwe desta di vê operasyonê de dîmenên bû yerê û çi li wê dera qewmî em bînin ser ekranê we nerazîbûn jî hebûn piştî vê em berdewam bikin. خدا رنگ ميرا رقاي شاردكن والبرخاددن حمي قالي رزقار دكن يرو والبرشيد زيفرن تسكر يا خرابيه دكن قملات ما قصد تحت العامه درباس دعم قد قبول لكن اول يوم ذاك امريكا بري صاروا كلمه بدانا رقاي وين بجي لا بشكل يا ما بعد هذا الكتاب يجرى في تابجنا فوجافه تابجنا بالبجاله كرد صاروا كلمه حلال بداني بشكل يا ما في برامه يعني Tamam ya. At first we request from United States. They send our sons to Raqqa and we fighting with them in Raqqa, and they have to support us here in Rojava and ban and blocking the Turkish aggression against us here and fighting us from back. شهيد انا ما شهيد انا ام خوازن امريكا بشكل يا مبكي ام خوازن حمايه تاع مبكي supporting us and protecting us. تمام.
I want this number here. They know they lost their sons here, so they got this big number. Let's fame the Peysa Maşevani Heca piştî bombardımana artişa Tirkiye ya li herêma Rojava dîmenên ku mecbû berhev kiribû me anî serekanî we li wê de re çi pêk hatibû bûyereke çawa qewmî bexwest em bi dîmenan wan bûyerên ku jîn bînin serekanî we ji were ragînin. Lê tenê ev yek nebû li seransirê Rojava li hemberî bombardımana artişa Tirkiye nerazîbûn hate nîşandan li her deverên kantonên Rojava gel haketin xadan û li hemberî vê helwesta hikûmeta Tirkiye nerazîbûnê xwe nîşandan em wan nerazîbûna jî bînin serekanî we piştî wê jî em berdewam bikin. Şahin, Zal Şahin. يسقط يعيش الأخوة الشعوب عاشنا الماتشنج قال اليوم جينا من كل الوزارات تحية من مدينة منبج تحية من مدينة منبج من عشان مدينة منبج وكل الكليات وكل المجالس المدنية أي جينا ونرجع عبر إسرائيل أنت حر قاتل وأنا أعلم أنه قاتل وأنتم تعلمون أنه قاتل يوم ما كيف أرد الصعب أين كفاك ما عشت سرابا تعلم طوعا أن لدينا رجالا تسحقك ترابا كيف أرد هو الشدادي فاتوها بساعة وحدة داسوا راس الإرهاب وبرق الميدان الله حي اليابات كبار وصغار ليه حضروا عالساحة يصير اسطوار طبعا
Beli temaşevanên hêja piştî bombardmana artêşa Tirkiye li herêma Rojava li Çiyaya Qereçoxê mewan dîmenên nerazîbûnan jî anî serêkanê we welatiyên Rojava li hember operasyona ku hate lidarxistin nerazîbûnê xwe bi meşa ku lidarxistin nîşan dan. Belê van bûyeran qewmî li rojeveke serêkedin ya vê heftê çi bû ev jî piştî 13 salan Tirkiye dîsa ket bin çavdêriya Ewropayê. Ev çawa pêkat belê civata parlamentoya Konseya Ewropayê ji bo welateke bixwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropayê di serî de hên krîteran pêşkêş dike. Çi ne ew krîter? Divê yekser daxwaza mafê mirovan dike. Yani divê li wî welatê mafê mirovan nê binpêkirin ev daxwaz dike. Ya din jî dibêje azadiya raman û hiqûqê divê li wê welatê hebe ya din jî serdestiya hiqûqê. Girînge ji bo Konseya Yekîtiya Ewropayê û van krîteran pêşkêşê welatên ku dixwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropayê pêşkêş ke. Tirkiye di sala 1996 de ji bo van krîteran ket bin çavderî û kontrola Ewropayê di sala 2004 biborin di sala 2004 de piştî van krîteran bi cih anî ji bin çavderî hatibû derxistin. û tenê di bin kontrolê de mabû. Lê piştî 13 salan Tirkiye careke din ji aliyê civata parlamenterên Konseya Ewropayê ve ji aliyê hiqûqî û siyasî ve kesbin kontrola Ewropayê temaşevanên hêja pêşketireke girîng bû ev yek. Civata parlamenterên Konseya Ewropayê ji bo Tirkiye civîneke taybet darxistina vê hefteyê de û rewşa Tirkiye nirxand. Biryar li hemberî 45 dengên nexêr bi 113 dengên erê hate wergirtin di dema dengdanê de 12 dengdarên din jî deng bikar nanîn. Girîngiya vê biryarê çi ye? Yekemîn welatê ku Tirkiye piştî rakirina kontrolê cardin dikeve bin çavdêriya Ewropayê. Ev girîng e ji bo vê yekê. Nîqaşên hate kirinde raporeke hate weşandin li ser Tirkiye û behsa hewdana darbeya leşkerî ya piştî 15 tirmeyê hate kirin û bandora wî ya li ser welat hate nîqaş kirin di vê civînê de ku biryar hate girtin. Her wiha operasyonên siyasî ya li hemberî parlamenterên HDP rojeva sereke bû di vê civînê de ji ber vê yekê rexneyên tund li Tirkiye hate girtin. Dirêjkirina rewşa awarte ku sê caran ev jî rojeve sereke bû û nerazî bûn li hemberî vê biryarê hate girtin û binçavkirina ku li welat pêkti ev jî nerazîbûnê yek bû ya din jî girtina rojnamegeran yek ji rojeva sereke ya vê civînê bû û piştî vê yekê piştî van tiştên ku li welat pêktin ev biryar ji aliyê civata parlamenterên Konseya Ewropayê ve hate girtin. Ji Tirkiye jî li hemberî vê yekê nerazîbûn hat. Tirkiye helwesteke nîşan da piştî vê yekê û gotin em vê biryarê qebûl nakin ji bo me ev biryar tune. Tirkiye jî nerazîbûnekê bi vî rengê nîşan da. Gelo ev biryar hate girtin. Konseya Ewropayê piştî 13 salan carê yekemîn ku welateke ji bin çavdêriyê derxistibû cardin digirin bi çavan. Gelo wê helwestê vê yekê mandoreke çawa li ser Tirkiye bike. Di derbarê vê yekê jî Aborinas Mustafa Sönmez îro nivîseke belav kiribû û di nivîsa xwe da dibêje wê bandoreke tind li ser Tirkiye bike ev biryar. Çi ne ew bandor? Di krîza aboriya Tirkiye mezintir bibe dibêje Mustafa Sönmez di nivîsa xwe de du dewîst dîsa buha bibe û got pêwîst e bankeya navendî ji bo vê yekê tedbîran bigire. Mezinbûna aboriya Tirkiye girêdayê karsaz û razemeniyên sermayê biyanî dibêje Mustafa Sönmez. Piştî vê biryarê sermayedar di êdî neyên Tirkiye û razemeniyê nekin. Sermayedar neyên welateke ku risk a polîtîk hebe û razemeniyê nake Tirkiye girêdayê karsazên derveyê welatê ji ber ku bi derveyê welat sirê îthalat û îxracat dike gelek karsazên derveyê welat li welatê me kar dikin piştî vê biryarê wê hate gotin wê bandoreke neyînî li ser aboriya Tirkiye bike divêje sermayedar wê êdî neyên ku welateke rîska polîtîk lê jiyan dike û razemeniyê nekine. Piştî van biryaran jî de Tirkiye bikeve krîzeke aborî li gorî agahiyan wê bandoreke bi vê yekê pêk bêle welat.
سر مسئله وها تا خفتنا خود داد بیجه ترکیه دمل آبوری ده با اروپا و گریدای بیرا کار دکه پشت کو اروپا تکلیه خب به ترکیه قطب که د اطالات و اخراجات کوته کرن بکه و تنگاسی که افجی دالی آبوری ده ترکیه روزین زحمت بجی خفتنا که بیرنگی هاتیه کرن وکی کنجی تخمین دکن ترکیه بسدان آنگو بسد هزاران به میلیونان کسی بیکار جوانه بیکار هنم پشت وی بریارا کو هات گرتن و آبوریا ترکیه دچه آسده به بکو و بچه امی به هفرا بشوپینن لیلی گوره کو آخافتن انتکرن روژن باش و خوش نل بندا ترکیه پشت وی بریاره مگوت رفشا روزنامه‌گران جی ترکیه نباشه جبار کو رامانا ولات دگرتیکه هندیه gelek rojnameger ku Türkiye karobarê xwe dimeşînin ji ber nivîs û nûçeyên ku din nivîsandin dikevin girtîgehan temaşevanên hêje di derbarê vê yekê de endeksa azadiya çapemeniya cîhanê ya 2017 raporeke weşand nûçegihanê Sîdorê Nas jî piştgîdan vê raporê û dibêjin Tirkiye hinekî ji nêzîvan welatan ku rewşa wan herî xirab û di lîsteya binavê lîsteya reş de ye bi vî rengî Tirkiye di nava 12 salên dawî de 56 gavan paş veçû bi vê yekê re çi hat têkildarê Tirkiye de hate gotin ku welatên ku nûçegihan lê zehmetî cih digre hate gotin yek ji wan welatan e ku ew Tirkiye yani dibêje rojnamegar nekarin li Tirkiye karûbarê xwe bidomînin ango ji ber karûbarê xwe didomînin ji aliyê hikûmetê ve rastê astengiyan tên û tên girtin ev rapora nûçegihanê Sîdorê Nasê di derbarê Tirkiye'de hatiye weşandin her wiha dibêje zexta li ser rojnamegeran piştî o hal hate îran kirin girantir bû gelek rojnameger û nûçegihan divê pêvajoyê de hatin girtin hatin binçavkirin bi rêza welatê ku azadiya çapemeniyê li pêş neketiye û hate restkirin kîjan ew welat dibêje Norveç, Swêç, Finlandiya, Danimarka, Hollanda, Costa Rica, Swîsre, Jamaica, Belçika û İzlandayê. Li van welatan rojnameger nekarin karê xwe bikin, dema karê xwe dikin jî rastê zextan tê. Tirkiye jî ji van welatan yeke. Di rapora ku hate weşandin ev hate gotin yani Tirkiye 56 gav paş veçûye di nava 12 salan de û azadiya ramanê yani Tirkiye di girtîgehan de ye di rapora ku hate weşandin bi vê rengî axaftinên bi vî rengî şîrovekarên bi vî rengê jî tîne pêşberê me. Belê sernavê ku em parve bikin bi vî rengê bû pêşketinê ku nava vê hefteyê de derketin holê bi vî rengê bû me xwest em van ji we ragînin em ê bi klîbeke dawî li biltena xwe bînin kîjan ew klîb hunermendê bi nav û rengî ciwan hejo ji bo strana xwe yên nû klîbeke çêkir lê ew klîbê bi telefonê kişanî temaşevanên hêje me klîbê eciban yani xweş û klîb ka wî ji temaşe bikin û jî biryara xwe bidin belê vê heftê jî em biltena xwe li vê dera bi dawî dikin hefteya bê di saet 4 de em ê cardin li vê dera li pêşberî we bin bibin nava xêrî xweşiyê de demaş. Gotin sardın vakta pasne kabide Gotin şaşbın vakta vasfete bide Şabe hakimaka evi khwa sormaka Tine mehteci le cemala khwa khirabmaka Gotin sarbin vakta pasne kabide Gotin şaşbin vakta vasfete bide Azmirim nafilin bahranda Azmunda dibum nafilin darana Azmirim nafilin bahranda Zunda'dı bunlar kalellarala Hay lele, hay lele, oy lele, oy lele, oy lele, oy lele,
تقولي تسوسني هرتم بهنا تبو از خوردم جوامم لسر خوابو تو دورم و بوی وقتا از محتاج تبو ترندي تبدوي وزسير نابت تبو تقولي تسوسني هرتم بهنا تبو از مرم ما فيلم بحران